Wekî beşeke ji amadekariyên cejna Newrozê, Şaredariya Gela Bajarê Qamişlo paykereke bi zimanê Kurdî ku bi nivîsa Newroz pîroz be li ser pira trênê ya nêzîkî balafirgeha navnetewî ya li bajêr danî. Sazkirin îro ji hêla şaredariyê ve dest pê kir û hin ciwanên bajêr tevlî amadekirina wê bûn. Li gorî komîteya sazkirinê dê heman payker li têketinên bajarên din yên Rojava beriya roja Newrozê werin danîn. Ev projeya me ji qîbelê Şaredariya Qamişlo ji me re gotin. Em ê navê Newroz pîroz be li aneka me dest pê kiriye em li ser cisrê trênê datînin medxela Qamişlo yê quble û me li medxelê wê nayê ê riya Amûdê jî deynin û riya Dêrikê jî deynin û bi dû dimê di hemû bajara deynin. Me daxilê wê nan cêg bajarê Rojava teqrîben ma bi gişamê deynin. Ev ev meha ya meha Newrozê ye. Cem el Kurda marûf meha Newrozê ye. Wek bi şaredarî xwest pîroz bikin li miletê Kurd. Ji bo û Newroz pîroz be wê wê bimîne li ser van medaxila wê bimîne jî.